Roj baş kurê min, tu çawa yî, çi halê te yê, ez bi hêvî min tu baş bî. Wey ser çavan xaltîka Şemsê, ez baş im, ez bi hêvî me ku tu baş bî. Hımm, vê sba zû rabûye berê te bi ku de ye? Ay Xwedê li te xîne aqo dikare pirsa bike law. Hinek pêdivî ji min gerek e ez ê herim bînim. Ev adeta xwe terk e terk e. Pozê xwe nexe her meselê dema çawa bû? Na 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 xaltîka Şemsê, min dixwest ez alî te bikim. Pêdivî wek çi ye? Ez ê zeyt û rûn û şekir û birgol bikirim kurê min li mala min kêm bûye min got ez ê wan bikirim û li malê deynim. Ah! Ev giş ji bo çi ye? Û birinc û arvan û sindik û penêr. Ez ê vana hanê jî bikirim ji ber ku ew jî hindik maye. Wax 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 wax! Ma qey xela dike cem e rabe, tu dike biçe vaxira dagişa bîne. Hımm, helbetê te tiştek bihîstiye û tu ji me re nabêje. Ay kurê min, bera dengê min nere kesî, lê îşev min di xew de dî, min dî bazirganekî mezin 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 ji nişka ve zikê wî mezin dibû û diteqiya û mer jê direviya. Tê wata wê xela rabe, wê tişt bê veşartin û wê temenê wan buha bibe. Ez ê herim hesabê xwe bikim û hew. Wext dereng bû kurê min, ez ê niha herim îşê xwe xelas kim û piştre em ê temam bikin. Heger tu bixwazî ez karim alî te bikim ha. Na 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 ez te spas dikim, ez te alîkariyê ji te naxwazim, ji ber ku ez ê bi kurê xwe zinara biştaxilim ew ê were. Lê ez hêvî û ricayê ji te dikim ku gotinê min ji te re gotiye tu ji kesî re nabêje. Piştre ji bo kes nebêje xaltîka Şemsê pirsgirêkek aborî çêkiriye. Na na, tu xem mane xwe. Ez ji tu kesî re nabêjim xaltîka Şemsê, bira dest û lingê te di ava cemidî de be, ji devê min dernakeve. Hiso bine vazê herim, temî temî, bine tu ji kesî re nebêje, ser êşandin ji mêr ne gerek e. Welleh welleh ez wê baweriyê de bim jî ez zanim tu nikarî bi zimanê xwe. Na na, tu xem mane xwe. Ez ji tu kesî re nabêjim xaltîka Şemsê. Ay ez çi bikim ya Rebî ez çi bikim? Ez nema dizanim ez çi bikim. Divê ez jî pêdiviya gişa bînim û divê ez jî ji derdorê re jî bêjim ew jî guneh in. Ez ê ji Hemo û Simo û Çimo û Semo re gişa bêjim. Bera ew jî hesabê xwe bikin. Xaltîka Şemsê dema ku xewnekê dibîne xewna wê ya sitar yek û yek e.